Gelekî kêfxweş in bi vê Eyda Qurbanê, bi vê Eyd el Edha el Mubarek û Xwedê bi ser miletê Qamişlo de bi xêr û selamet bi derbas ke. Wellahî ecwayê Qamişlo xweş in û milet gelekî kêfxweş û û bê ewşirê heye ji alî lîbas de û alî ehdiyê de û ji her tiştî de û em gelekî kêfxweş in bi vê eydê de û miletê me manewiyatê wî bilind in û ji bo esara hebikî miletê me pişta wî şikestiye le'no dolar Ge 15 bû si'r ev si'r e bûyî neh jî ev si'r e. Yanî ge em dixwazin hebikî dolar dakeve esarê esarê sekakirê eydê û helwiyatê eydê û çi xiradê eydê bi hebikî dakeve û miletê me tesîr nebûye înşeallah. Miletê me weka xwe ye. Miletê me eyda xwe dike bi kêf bi xweşî. Nisbet ji herekê re, hereket tune bi carekê re, ev yek, a di dua walla esar wesat in. Ne biha ne, ne erzan in, wesat in. Yanî meqbûl in, bes hereke daîf e cidden. Esbabê mûsim e. Mûsim tune. Yanî ana karim bêjim te serê sedî belkî 10 ji helê gunda da neketine nikarin bikirin tiştî. Nisbeta helê bajêr in, bes ev jê çendekê ku perê wan ji derve ne. Nexwe ne ew bane jê me ew jî nedît. Çiqas sal bi kêfxweşî bê ser miletê Kurd tev de. Înşallah yekîtiya me giha cih.